Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê derbarî civînên xwe yên van her du rojên borî daxuyaniyek belav kir, tê de hûrguliyên wan civînan û encam eşkere kirin. Di daxuyaniya ENKS de hatiye ku di her sê rojên 10, 11 û 12 vê mehê de Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dûrê çavê ragihandinê civîneke xwe ya yasayî li dar xist. Ew jî ji ber fişara PYD û rênedana ji bo lidarxistina ENKS ji bo lidarxistina kongreyê xwe yê çaran. Di civînê de rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Kurdistanê û navxwe û mijara rêxistinî ya ENKS hatin gengeşekirin. Li ser asta Kurdistanî jî ENKS piştevaniya xwe ji Herêma Kurdistanê û tevgera wê ya netewî û piştevaniya xwe ji Serok Mesûd Barzanî û Birêz Nêçîrvan Barzanî Serok Wezîrê Kurdistanê da diyarkirin. Her wiha fişar û kiryarên hikûmeta Iraqê li dijî Herêma Kurdistanê şermezar kirin. Ji bo rewşa navxwe ya Kurdistana Sûriyê ENKS dibêje ku hîn PYD li ser siyasetên xwe yên tekalî ye û doseya girtina hovane berdewam e û gerek PYD li xwe vegere û dev ji van siyasetên xwe berde, nexasim di vê qonaxa hestiyar de. Li ser asta rêxistinî daxuyaniya ENKS de hatiye ku ENKS bi hûrgulî mekanîzmên pêşxistina xwe ENKS û aktîvkirina rola xwe ya siyasî û meydanî li ser hemû astan gengeşe kir û di dawiyê li hev kirin li ser Birêz Seûd Mela weke serokê ENKS hat kirin. Her wiha desteyeke çaralî bi serokatiya serokê nû yê ENKS'ê ta li darxistina kongreyê çaran hat avakirin.